Bi boneya salvegera danzdan ya 19 Tîrmehê, Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî ahengek li bajarê Kobanî li dar xist. Aheng bi sedan rûniştvanên Kobanî, her wiha yên herêmê din ji pêkhatiyên Ereb û Rêveberiya Xweser beşdarê bûn. Kesên ku fedekarî ji bo xizmeta mirovahî bikin yê ku can goriyên me yê ku ji bo gelê me azad bijîn îro roja pîrozbahî li wan teva ye. 19 Têrmehê ku salane gelê Rojava li hemû deverên Rêveberiya Xweser bi bîr tîne, ji bajarê Kobanî sibeha 19 Têrmehê di sala 2012 de dest pê kir. Gelê Kobanî bi pêşengiya tevgera siyasî hêzên rejîma Sûrî ji bajêr derxistin û dest danîn ser avahiyên hikûmetê. Ji bo ku em jî xwe ji artêşa azad jî biparêzin û xwe ji rejîma jî Be'es jî xelas bikin, gelê me bi giştî yanî rabû ser piyan û destê xwe da ser navendên baregehên dewletê li Kobanê. Wê demê bi kanînên normal û hêzeke hindik û xweser ji ciwanên Kobanî bajar ji alî xizmetgozerî û ewlekariyê birêva birin. Li gorî rêveberên şoreşê, tevî tinebûna derfet û kanînê, gel birçiyê şoreşê bû û xwe li dûrî tevgera xwe kom kirin û destek dan. Întîqam yan jî tolê xwe ew tune bû, em xwedî dozekî ne. Ji ber wê jî gelek gavê ku hatin havitin di alî partiyên siyasî de, di alî civakê de sazî birêva bibin, sazî xizmetê, sazî parastinê ev jî gavekî mezin e. Ev bû bingehê pêşeroja Sûriyê ji bo Sûriyekî demokrat, Sûriyekî wekhev ku hemû rengê Sûriyê heyî karin bi hev re tekoşîn bikin û ku bi hev re jî vê Sûriyê birêva bibin. Rêveberiya şoreşê dibêjin ku şoreşa wan di gelek astengiya re derbas bû. Li aliyekî helwesta dijber ya hikûmeta Tirkiyê û aliyekî din dorpêçkirina Kobanî ji alî çekdarên opozisyona Sûrî û yên radîkal. Biryara wî demê milet yan digamê çalakiyên sivîl bikin. Em nahêlin dewleta Tirk derbasî vê herêmê bibe. Ew tişkî zehmet bû. A didiyan çetê li der dor me bin nevî leşkerê azad gelek pêdiviyên milet bikirin av, kerebe, ard, derman ew ya zehmet bû. Lê tevî wê zehmetî yanî gel bi hev re kanibûm alîkar biya û wê zehmetî derbasî tişkî ferelixî be. Gêlo Îsa yek ji rêveberên bilind ya Partiya Demokrat a Kurdê Sûrî û yek ji pêşengên şoreşê dibêje ku armanca tevgera siyasî û rêveberiya xweser bi helwesta şoreşa 19 Têrmehê ev bû ku gelê Kurd were parastin û bigihêje mafên xwe. Ji bo mafê gelê Kurd em daketin kolanan û me şoreşek li dar xist û dibê di Sûriya nû de jî prensîpê vê şoreşê bê bên çespandin û venasînek bi mafê gelê Kurd di zagonên Sûrî de, di Sûrê Sûrî de bê çêkirin wek miletekî resen li ser dîroka xwe. Şoreşa 19 Têrmehê li Kobanî bû çirûskek ji bo herêmên din yên Kurdan ji bo derxistina rejîma Sûrî û rêvebirina jiyan û herêmên xwe. Û piştî 12 salan encamê vê şoreşê avakirina hêzeke leşkerî û ewlehî li gel têkiliyên cîhanî û rêvebirina 25 ji sedî ji axa Sûriyê. Dîsa karanîna zimanê Kurdî di heman qadên jiyanê, perwerdeye bi zimanê dayikê û hebûna zanîngeheke nû, geşbîniya gel ya ji bo siberojeke azadtir xurt dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.